Yek ji tîşkên here giring li her nexweşxanekê tîşka mifrazê ye. Lê li qeza Amêdiyê ku yek ji mezintirîn qezayên herêmê ji layê rûberî ve û sindûrê şeş nahiya bi xwe ve digirît. Ev cûre tîşke li nexweşxana wê nîne. Hewlatî jî dibêjin, her dema em pêtivî ew ê tîşkebûyîn tevî biçîne nexweşxanên parêzgeha Duhokê û ev e jî êkcar barê me giran diket û dixwazîn ku li nexweşxana Amêdiyê ev cûre tîşke hebît. Eşya mîfrozê rastî bû vêre zûra fere. Heqîqet xelkê menteqê zûr muhtacî va eşyayê dibit. Eşya mîfrozê li vêre nîne. Ey kesê muhtac bitin tehwîlî Duhokê dikin bi eşya mîfrozê bi tenê. Em pêdivî eşya mîfrozê ne heqîqet. Wextê muhtac binê çareseriya êşê dixwe bikin û bizanin ku teşxîsa van nesaxiya bikin ev ê wasteyê vê tîşkê têne zanîn. Brendê dibîte bar giraniyek bû bû çûna wan bû Duhokê wekî melûmat me hên ku li hemî qezayê muhafiza Duhokê ev eşîa hey bes li Amêdiyê nîne. Rêveberê Saxlemiya Qeza Amêdiyê derbarey nebûna ewê tîşkê wiha daxuyanî bû me daye. Bi rastî amîrekî zor ê girîng e bû me. Me gelek hewl da, gel rêveberiya giştî jî me ev behse kiriye. Wa jî belên daye ku ev amîre jî bête dabînkirin. Me li gel qaymiqamiyê jî behsî cihê dabînkirina wî hatiye kirin. Dîsan wa jî belên daye ku yanî bi rêk bêxîn. Fe em ê pê ve gel amîrê nûjdarî jî berpirsê amîrê nûjdarî jî me ew behse kiriye wa belên jî ya day wa jî dîsan rast ew jî zirûriyata ye yanî mefrûza me hebîtin. Çunke nûjdarê taybetmend me yê tengê di vî warî. Gelek caran nexweşiyên me pêwîst bin em rewane dikên bes bû girtina Tîşka mîfrasê firêdikêne Duhokê û dizivirîne ve careka dî. Ev jî taban bar giranî ye hem bo me jî hem bo nexweşa jî. Tîşka mîfrazê ew amîre ye ku mirov bi dirêjkirî diçîte di nav de û ew cihê destnîşankirî ji bo tîşkê dê şîkar ket û bi wê çendê nexweşiya wî kesî dête destnîşankirin. Ev tîşke li piraniya nexweşxanên qeza Duhokê heye lê li nexweşxana Amêdiyê nîne. Lewma jî hewlatî dixwazin ku ev tîşke hebîtin çunkî gelek pêtivî pê heye. Nîhat Ûremarî NRT, Qeza Amêdiyê.